وەزارەتە بەرەڤانیە رووسیا dibêje rewestandina şer li devera kêmkirina asta şer berdewam e. Lê birova jî wêyekê. Rewangeha Sûriyê a mafên mirovan ragihand ku rejîma Sûriyê dibin pêkirina rêkeftina rawestandina şer de berdewam e. Li gorî Kanala Russelyom ku rêveberê navên Tehmîmîm ji bo li hevhatina di navbera aliyên nakokdar de li Sûriyê ya bi ser Wezareta Berevaniya Rûsyayê Oleg Jravlyov di daxuyanîkê de ragihand ku rawestandina şer li devera kêmkirina asta şer berdewam û di 24 de mijmêrên borî de tu bombabaran ji alî grûpên çekdar nehatiye tomarkirin. Bi tenê yek bombabaran armanca bajarokê Melacê li devera Idlibê ji alî grûpên çekdar de hatiye tomarkirin. Lê birova jî wê daxuyaniyê. Rewangeha Sûriyê ya mafên mirovan ragihand ku bi awayekî rojane rêkeftina agirbestê ji alî rejîma Sûriyê têbin pêkirin ya herî dawî jî armanca hejmarek ji deveran li her yek ji Elfatîra, Kinsifra, Sfohan, Elbara û Erneba li çiyayê Zawiyê kirine. Herwiha armanca Evs li gundewarê Rojhilatê Idlibê kirine. Piştî şereke tund di navbera çekdarên rejîma Sûriyê û grûpên çekdarên bi ser Tirkiyê de ku di encama wan şer û pevçûnan de bi sedê hezaran kes derbî li rêkeftina agirbestê di bêncêmeha borî de di navbera Serokê Rûsyayê Vladimîr Putin û Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan de hate encamdan.